Ji bo filmê me nû evîn Duruyê Qirkirinê de belgefilmeke 55 deqe li ser dengbêjiya Şengaleyê mijara film, navaroka film behsa wan stranên evînê yên ku di hundirê xwe de belgeyên komkujî qirkirin û ew êşa ku gelê Şengalê kişandiye di dîroka xwe de. Wekû hûn dizanin gelê me Şengalê zîdî beramberî gelek komkujî û qirkirinan hatine. Hemleyên qirkirinê bi taybet dema Osmaniyan de. Ew cihêwazî û çanda wê cihêwaz û cuda qebûl nedikirin. Wan jî di hundirê stranên xwe yê ku li ser evîndara, li ser hezkirinê, ser evînê hatine çêkirin, ziraviyên wan komkujiya anîn ziman. Me jî ew strana wek belgeyan girtine dest. Çawa behsa wan hemleya dikin, kesê ku êrîş kirine, kesê ku ferman bi serê vî gelî anîye, di gelek caran de behsa ew çîrokên evînê ku di wîstiyayî çêdibûn gava ku beramberî qirkirinê yan kuştinê hatin jin dihatin revandin, zilam mêr dihatin kuştin, ew hunermendê ku stran çêkirin, ew hezkiriyê ku stran li ser evîna xwe çêkirine, di navê behsa wê wan sedeman dikin. Di nav film de kesayetekî balkêş oldar derbas dibe, ew jî Xwecayê Xidir İlyas ku di gelek olên herêma Rojda Navîn bi giştî de tên naskirin û cem Xristiyana, li cem Şîa, li cem Sunna û her wiha gelek cem pêk hatên din. Lê li cem êzîdiya wek melekê mirada rêberê riya tên naskirin, timî alîkarî û destekdayîn ji bo evîndara û hezkiriyan dikir. Cejna wî heye, rê û resmên ku wê cejnê nav ola çawa derbas dibe, girêdana wê bi evînê û hezkirinê, her wiha şêweyên dengbêjiyê di nav hunera êzîdiyan ya dengbêjiyê de ciwan hene, dengbêjên bi emir mezin hene, jin hene, dengbêjiya oldarî em karin li nav lê bikin heye, di aynî wextê de ew mijarên cudayê ku tên nirxandin di hundirên wan strana de. Carna di behsa çîrok evînê dike, wekû min got girêdayî qirkirinê, carna ew desthilatdariya ku li wê derê hatiye ferzkirin li ser wî gelê me êzîdî Şengalê, wan dagirkeran, sîstema ku ava kirine, pergala ku ava kirine, li dijî serbestî û azadiya evîndara hezkirinê hest, raman, hunerê. Di wî filmî de em behs dikin ku çawa ne tenê êzîdî beramberî qirkirinekî fîzîkî hatine, lê beramber qirkirinekî çandî jî, hunerî hatine. Çünkü çanda wa hunera wa, fikrê wa nehat qebûl kirin. Ev nêzî 3 sala em di filmê kar dikin, me gelek dengbêj dan hevdû, me gelek şîrover lê kolîn kirin ji bo ku em karibin girêdanekê û şîroveyekî rast bidin van kesan. Mehmûd Berazî muzîka vê filmî çêkiriye. Komîna film a Rojava bi giştî vî karî rabûyî, hemû barê vî filmî ser milê xwe rakiriye. Dervê wêna yanî em ana me gişandî gelek festîvalan bejdar bûne ji bo vî filmî û hatî qebûlkirin ji xwe. Em difikirin jî di meha heşta de di dema bîranîna wê qirkirina dawî, êrîşa dawî ya hêza hov ya Daişê li ser gelê me Şengalê, em di wê rojê de vê bîranînê de em vî filmî nîşan bidin
ku em bêjin çanda me hûn nikarin qir bikin, gelê me hûn nikarin qir bikin, em ê her bi çanda xwe serbilind bin û bişopînin û lêkolîn bikin û ava